Türkiye û Bakurê Kurdistanê bi şer û pevçûnên di navbera PKK û artêşa Tirkiyeyê de yekê îlonê Roja Aştiya Cîhanê pêşwazî dike. Xelk li bendê bû ku piştî hilbijartinê aramî zêde bibe. Lê rewşeke bereva jî vê yekê çêbû. Êdî şerê li çiyayan jî dakete navçeyên Bakurê Kurdistanê. Roj tune ku leşker, polîs an jî gerîlayên PKK jiyana xwe ji dest nedin. Niha hemû çav û guhên xelkê û siyasetmedarên Kurd jî li Îmraliyê ne. Li gorî wan tenê Öcalan dikare vî şerî bide rawestandin. Qecek PKK KCK jî hemû rexistinên girêdayî PKK jî dibêjin Öcalan îradaya wan temsîl dike. HDP û saziyên sivîlên nêzî wê jî Îmraliyê weke navnîşan diyar dikin. Biya min Öcalan dikare vî şerî bide sekinandin. Ger bangeke aştiyê bike, KCK dê guh bide Öcalan. Kongrede bunu Li gorî hin siyasetmedarên Kurd Öcalan dikare careke din bangeke aştiyê bike û avek li vî agirî bike. Ew vê îhtimalê dûr nabînin. Em divê baweriyê dane feyda vê şerê ji her du tarafa jî nîne. Em hêvî dikin bangekî wisa be û ev bang jî tesîra xwe hebe derbas bibe. De konaxa dirokî Şer û pevçûnên di navbera PKK û dewleta Tirk de di Newroza 2013 de li ser banga rêberê PKK Avdullah Öcalan hatibû sekinandin. Her çi qas rêveberên KCK dibêjin biryara şer di destê wan de ye jî siyasetmedar divê baweriyê dane ku KCK dê gotina Öcalan piştguh neke. Abdullah Öcalan grava İmralı'ya. Li gorî siyasetmedaran Öcalan hê jî tekane mîmarê aştiyê ye. Ji ber vê yekê jî dewlet di şûna rakirina balefirên şer de divê kostera İmraliyê rake û deriyê aştiyê li İmraliyê bi riya Öcalan veke. Maşallah dekak. Rûdaw Amed.